Li Tirkiye rêjeya tund tûjiya li dijî jinan li gorî salên borî zêdetir dibe. Li gorî raporta meha çileya 2020 ya platforma em ê kuştina jinan rawestînin. Di nava mehekî da 27 jin ji aliyê mêran ve hatine kuştin. Di çarçoveya têkoşina jinan ya wekheviya zayendî û têkoşina li dijî tundiyê de. Li Enqereyê ji aliyê Komeleya Înîsyatîfa Heqva bi sernavê di çarçoveya nîqaşên wekhevî û edaletê de jin semînereke hate kirin. Axaftmana semînerê İlahiyat Nasa Feminîst Hidayet Şefkat Tuksal li ser di alema İslamê da rol û têkoşina jinan bandora fehma şaş ya ola İslamê li ser tundiya jinan gotareke pêşkêş kir. Dindeki ataerkil formu Li gorî hişmendiya kevneşopiya dînî jin bindestê mêran e. Yani peywendiyên mêran û jinan li gorî serdestî û bindestiyê pêk û ev yek dibe sedema probleman. Ji loma jî di hukûka İslamê de li dijî jinan du standardî hene. Her wiha tim daxwazên jinan ya wekheviyê jî rastî bertekan hatiye û li hemberî wê tim edaleteke neberbiçav derxistine. ailelerindeki kadınları Li aliyê din li gorî hin aktivîstan yek ji sedemên ku tundiya li dijî jinan nayê rawestandin berdewamiya atmosfera şer û pevçûnan û zimanê dewletê ye. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dilini Dema em behsa tundiya li dijî jinan û istismara zarokan dikin, divê em civaka tundiyê û zimana dewleta Tirkiyeyê ya mêranî û qehremaniyê ku li ser mirin û kuştinê ava bûye bibînin. Bi rastî li vê coğrafyayê me tu carî behsa aştiyeke rasteqînî nekir. Neçareseriya pirsa Kurd û berdewamiya şer û eloziyê jî zimanê mêraneya dewletê tûj dike û rê li ber kuştina jinan vedike. Her wiha li gorî komele û saziyên jinan divê hikûmeta Tirkiyê li gorî peymana Stenbolê tev bigere û xalên wê yên têkoşina li dijî newekheviya zayendî û aboriyê û hemû tedbîrên rê li bergirtina kuştin, tundî û istismara li dijî jinan û zarokan jî pêkbîne. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.